Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Xwedê nasîb bike îşev em ê terawîha bikin, em ê niyeta xwe rojiyê ênin, em ê rabine sahûrê. Yanî Ramazan îro dest pê dike. Vêje ez di vê we'za xwe de ez dixwazim behsa erkanê rojiyê bikim, ruknê rojiyê bikim. Rukn çi ye? Wextê ku tu nekê rojiya te pê xera dibe. Vêje beriya ku ez behsa ruknê rojiyê bikim, ez dixwazim hinekî behsa terawîha bikim. Gelek sorî tên Dibê seyda qezayê min hene ma ez karim terawîha bikim. Vêga li gorî mezhebê Şafiî ya esas ew e ku pêşî tu ferzê xwe qezayê xwe bikê. Yanî mesela qezayê te hebin gereke tu nesekinê tu elel ecele qezayê xwe bikê. Ne got Remezanê tenê de, di her wextî de gereke ew qezayê li te derbas bûne tu bi cih de bi cî bênê. Ema yekî ku bêje wela ez dixwazim di Remezanê de va tirawîha bikim, ez dixwazim ji xêra va tirawîha feydelenmîş bibim û qezayê min hene jî ez nikarim terawîha bikim, karê halo bikê. Beriya ku bi dest tirawîha bikê, Bê ya Rebbî li ser min nezir bê ku ez 20 rik'et sinetê terawîh bikim. Wextê ku li xwe nezir kir, li xwe ferz kir, wî çaxî ew terawîh lê ferz dibin, karê wî çaxî wa terawîha bikê. Lê belê bê na heyra ez dixwazim qezayê xwe bikim û li camiyê li pey mela ez li mêj bikim, te dî sinet di rik'et di rik'et in, yanî terawîh 20 rik'et in do do têne kirin. Ê li mêja nîvro çar rik'et e, tê çawa kê? Wextê mela niyeta xwe li terawîha anî, tî jî tê niyeta xwe li çi ênê li qezayê ênê. Tê di rik'eta bi melê re kê wextê mela got Esselamu aleykum ve rahmetullah tu rabe rik'eta siya ji xwe re li mêja xwe yê nîvro dewam bike çar rik'etê xwe temam bike selamê bide di wê arayê de mela jî wê di rik'ete dî jî kê got mela rabû dîse li mêjê dîse niyeta xwe wî çaxî li mêja esrê li pey bêne û li mêja esrê dîse di rik'eta bi melê re bike. Di rik'eta jî wextê selam da rabe ser xwe dewam bike. Ya li mêja mexrebê bê, di rik'eta bi melê re tê kê, go mela silav da tê rabê rik'eteke dî kê û tê mexreba xwe kê, dikarê qezayê xwe jî bikê, ema gotibe ez dixwazim terawîha bikim, tê bê li ser min ferz bê, li ser min nezir bê ku ez 20 rik'et terawîh bikim û dûv re têkeve pey melê û terawîhê xwe bike, Wî çaxî çê dibê. Yanî bi vî şiklî dikarê bikê, terawîh bi di rik'et di rik'et in, 20 rik'et in û ayriyeten jî sê rik'et witir hene. Di do ayrî, yek ayrî. Pêşê tê di rik'et witir kê, dû re tê rik'etekê kê. Wextê tu li camiyê dikê ji xwe li camiyê mela pêşî 20 rik'et terawîh dikê, dûv re sê rik'et witir jî dikê, yanî tu 23 rik'eta tu pey melê de li mêj dikê witir û terawîh bi vî şiklî têne kirin. Vêje wextê ku em werine ser ruknê rojiyê, yanî erkanê rojiyê çi ne? Du ruknê rojiyê hene, di do. Yek jê niyet e. Gereka mutlaqa tu çi bikê tu niyeta xwe rojiyê bênê. Ya di dua jî gereka tu xwe ji xwarin û vexwarinê vedê ji îmsakê heta fitarê. Yanî ji li mêja sibehê heta li mêja mexrebê di vê arayê de gereka tu tiştekî nexwê nevexwê. Û tihevza xwe ji cînselikê jî bikê, ez ê vana tek tek bêjim, îca du rukinê wê hene, yek jê gereke tu çi bikê niyeta xwe bênê, ya dua jî gereke tihevza xwe ji xwarinê bikê. Vêca di niyetê de hinek şert hene. Mesela tê kengî niyeta xwe ênê, gereke piştî li mêja mexrebê bê. Yanî gereke mutleqa yekî ku mezhebê Şafiî bê, gereke êvarî niyeta xwe rojiyê bênê. Heta kengî? Heta fecrê. Heta li mêja sibehê, ji mexrebê heta li mêja sibehê karê niyeta xwe bênê. Wê çawa niyetênê? Wê bêm niyeta ez rojî bigirim sibe, rojiya meha heyva Remezana sala îsal. Ji Xwedê re Xwedê qebûl bike. Wextê bezê bi tirkî niyeta xwe ênin belkî hinek jê hene zimanê wa bi kurmancî nazîvirê, Niyet ettim Allah rızası için yarınki Ramazan ayının orucunu tutmaya Rabbim benden kabul eylesin. Wê bi vî şiklî niyeta xwe ênê. Wê kengî ênê? Ji piştî mexrebê heta li mêja sibehê. Di wê arayê de gereke niyeta xwe bênê. Pekî te niyet neanî wê çawa çêbê? Wextê te niyet neanîbê û tu rabûbê paşîvê, paşîv jî dikeve şûna niyetê de. Yanî çunku tu tiraza bûyî, tu şiyar bûyî ji bo çi? Ji bo sahûrê. Yanî va ez ji bo Remezanê hazirîkê dikim, ew qesta te jî niyet e. Çimkî niyeta însan bi ku dirê ye? Bi qelba. Ya dev sinet e. Wextê te di qelbê xwe de derbas kir te got ez ê sibey rojî girim, temam e. Bi dev jî tu bêjî ev jî sunet e xêr e. Yanî wextê te ji qelben got demekî wextê tu rabûyî sahûrê eva demekî tu ji bo rojiyê rabûya. Wextê tu rabûbê sahûrê jî niyeta te sehîh e. Ama însanek êvarî razê û nerabê sahûrê jî û niyeta xwe jî lê neyênê û melayê sibê got Allahu Ekber a niyet neanî wê çikê wê wê rojê rojî girê heta êvarî naxwê navexwê ama wê wê rojiya xwe qeza kê. Çunkî ew rojiya wî çê nebû çima niyeta xwe êvarî neanî. Demek kî gerek em niyeta xwe çi kengî bênin, êvarî bênin. Ya diduwa gereke tu teyîn bikî. Çawa yanî gereke tu bê rojiya meha Remezanê. Rojiya meha Remezanê, rojiya Remezanê sibey. Weke vêga me niyet gotiya, min niyeta ez rojî bigirim siba Rojiya meha heyva Remezana sala îsal. Tu teyîn bikî. Got tu bêje wela min bi niyete got sibê rojî bigirim, ê kîjan rojî? Ev çê nabê. Di sineta de çê dibê ema di rojiya Remezanê de çê nabê. Gereke mutlaqa tu bê min niyete ez rojî bigirim siba rojiya meha heyva Remezanê. Yani gereka tu teyîn bikê tu bê rojiya meha Remezanê û sibê ez rojî digirim rojiya meha Remezanê gereka tu vî şiklî jî teyîn bikê û ya siya jî gereka tu vê niyetê 30 rojî tekrar kê. Em ê rabin êvarî em ê rabine paşîvê em ê niyeta xwe rojiya xwe ênin mesela gelek wextê ku çine camiyê Di arayê de beriya witira bikin, mela dibê niyeta xwe rojiyê bênin û yek destê xwe dirakê, yek niyeta xwe rojiyê tênê. Ê ku herê tirawîha ji bîr nakê. Lê belê ê ku li mal bê û kêfa xwe meyzênê û têkeve ser xwarina û têkeve ser çereza û têkeve ser çayê û bê wela ez ê xwe mozê tatliya xwe û zê wirê xwe dagirim, ez ti îbadetê nakim, ê ta bi wê niyeta xwe jî ji bîr kê. Bije wextê ku te niyeta xwe rojiya îro anî, sibe jî tênê, du sibe jî tênê, sê sibe jî tênê, bê çend ro rojî hene tê hew qasî niyeta xwe ênê, tê wê niyetê tekrar kê. Bi niyetekê mehek rojî çênabê, ji bo niyetekê rojeke tê girê. Te îro niyeta xwe anî, sibe jî tê niyeta xwe ênê, bi vî şikilî gereke tu çi bikê, tu niyeta xwe bênê. Demek kî heta ji bo ku rojiya te sehîh bê gereke tu niyetê bênê. Di niyetê de jî gereke tu çi bikê? Gereke tu êvarî niyeta xwe bênê û gereke tu bê rojiya sibeyî tu wilo niyeta xwe wilo bênê û gereke tu her ro tekrar kê. Wextê te evana kirin niyeta te temam e. Ya diduwa ruknê diduwa kîjana gereke tu ûrê xwe yanî ew ji xwarin û vexwarinê vedê. Gereke tu tiştekî nexwê nevexwê. Wextê tu tiştekî bixwê vexwê. Çi dibe rojiya te xera dibe. Mesela dixwaze bere hindik bê, dixwaze bere gelek bê, wextê te herê xwarinê bixwê, wî çaxî rojiya te xera dibe. Tu avê vexwê, rojiya te xera dibe. Ema însanek heya wî jê tune, Ramazan e, dişixulê, tê mêzênê avek li wê dê dît raştiyê vexwar, ji bîr kir ku bi rojiya, ew rojiya wî xera nabe. Çimku di wir de qest tune ya. Ne bîlerek dixwê. Xwedê Teala pê daye xwarin û vexwarin, ew jê re nîmet e. Ema ku bîlerek herê rajê avê, herê xwarinê û bixwê, rojiya wî xera dibê. Gereke nexwê ne vexwê. Ya diduwa qulê însan a, qulê di laşê însan a de. Devê însan, guhê însan, bêvila însan, pêş û paşiyê însan di vada de tiştek herê hindir û rojiya yekî xera dibe. Mesela tu damla çava qulanmîş bike rojî xera nabe çimkî di çav re qolay qolay tiştek naçe xwarê. Ema devê însan re, di pozê însan re, di pêş û paşiyê însana re wextê tiştekî bixê nava wê, rojiya însan xera dibê, gereka pêş û paşiyekî û devêkî û guhêkî û pozêkî tiştek tê re neçê. Wextê ku herê rojî pê xera dibê. Ya siya ku tu bi qestîka xwe verîşênê. Tu destê xwe bixê qirka xwe de û tu xwe verîşênê, verîşandina bi qestîka jî rojiyê çi dikê? Xera dikê. Ema dilê te ji ber xwe ve xeliya tu verîşayî, ji ber ku ew verîşandin necis e, hemen here aveke devê xwe werde wê necaseta devê xwe paqiş ke, Rojiya te xera nabe. Ema wextê tu bi qestîka tiliya xwe bixê qirka xwe de û tu bîlerek xwe verîşênê, bi wê jî rojî xera dibe. Ya çara wextê jin û mêr li ba hev raz in. Mesela biro di wextê rojiyê de wextê jin û mêr li ba hev raz in, rojiya însan xera dibe, heta cezayê wê jî mezin e, gereke du meha rojî bigire û wê rojê jî qeza bike 61 rojî gereke rojî bigire. Di mezhebê Şafî de wextê zilam û pîrek herine ba hevdî, di meha Remezanê de wextê bi rojî bin, gereke 60 rojî ser hevdî rojî bigirin. Rojek jî gereke nekeve arayê û roja ku xwarine jî gereke wê rojê jî qeza bikin, dike 61, yanî en cezayê mezin di rojiyê de yek jê ku zilam ba pîreka xwe dirazê. Di wextê kengî de ji li mêja sibehê heta li mêja mexrebê. Lê belê piştî mexrebê heta li mêja sibehê jin û mêr karin li ba hev razin di wê de ti siqintî tune ya ama wextê bi rojî bin gereka jev dûr bin yanî li ba hev nerazin tiştekî munasebetê pev re nekin. Ya şeşa wextê pîrek têkeve bêlmêjiya dîse jî rojiya wê xera dibe. Mesela rojî girtî êvarî niyeta xwe lê anî bû nîvro kete adeta de heyd dîtin ew rojiya wê betal dibe. Ya de mesela pîrek doxumê bike dîse çi dibe rojiya wê xera dibe. Çimkî piştî doxumê xwîn tê ji ber wilo ew mesela diyelim êvarî niyet anî û nîvro çû doxum kir ew piştî wê doxumê ew rojî xera dibe dîse jî rojiya wî xera dibe. Û ya hefta wextê însan dîn bibe. Mesela dîn bû, bi aqilî bû, êvarî niyeta xwe lê anîbû sibeh û dîn bû. Wextê ku însan dîn dibe, teklîf serê dirabê. Artiq jê re rojî ne lazim e û zaten nizane çi jî dike, rojî ya wî xera dibe û ya sonê jî wextê însanek bê ev çi misilmantî ye ya ez ne haşa ez ne misilman im ji dînê îslamê derkeve rojiya wî jî xera dibe. Bi murtediyê rojî xera dibe. Evana rojiyê xera dikin. Ji xeynî vana tiştek rojiyê xera nake. Yan tiştê ku rojiyê xera dikin min tev ji we re jimartin. Wextê min xweşik lê bihsênin yanî ê ku tiştê rojiyê xera dikin evana ne. Wextê yek vana bike rojiya yekî temam e. Yek jê niyet e, ya di dua jî gereka tu ji xwarinê vexwarinê û ji cînsel îlîşkiyê xwe çi bikê dûr bikê. Wextê tu xwe ji va dûr bikê rojiya te temam e. Bi vî şikilî ruknê ruknê rojiyê evanan e. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.